هفارن هجا أفي جوز بحثا وعندكم أف كفري إيه كم مرل عرضي دبينة شتول بنشتاين يعني كتن زندانة دي هر تشت زانياري لسر نویساندنن والبيشا هر كسكي جرهم بالا خوب دينه واد إيه بيده جاكي البيشا مي بله هفارن هجا إيرو أز لبوخمم لألمانيا أز دخوازم بحثا مجارة كي بابدا كي بكم هنکی بو من دستپێکا گۆزاتم ئەڵمانیا هەنکی باڵکێش بوو ژوان تشتێ هەری باڵکێش بوو ئەدخوازم باڵاوەژێکی ببم سەر بەلکی هونجی جارێکی جارا هاتن ئەڵمانیا یان وەدیت هون پێرگی وان هاتن یان هینکا بەحسا وی تشتی کرد ji بۆ گۆزانبم بێ بەحسا شتکن ez ji war bêjim ana bêz behsa çi dikim ez ê ana nêzîkî wî cî bibim ez ê ji war bêjim bêz behsa çi dikim. Melê hevalên hêja ji xwe wekm got ev Boxumê bajarek ji bajarê Almanyayê ez îro hatime li vê dekê ji bo ez vîdyekê li ser kevirên ê merelê Lûkumê çêkim. Bi Almanî jê re dibêjin Stolperstein yanî kevirek û merelê li qelib yan Lûkumê helbet wateya wê ne got merelê biqelib û bikeve lê wate ew e li mere bibîne û çavê mere lêkeve û ka bêçe bi serê vê xelkê hatin ji ber her kevirek nav, navnîşan, kîjan salê ji dayîk bûye, kîjan salê hat kuştin, kîjan salê hatî deportkirin, hatî şandin bajarekî din, welatekî din, giş li ser hatî nivsandin wekû zanyarî. Helbet xwedanê vê ramana han yekî Alman bû, ew wî pê dest pê kir navî Gunta Dêmniş bû sala 1992 dest bi vî projeyê han kir. Ji Almanya dest pê kir ev vî projê han û heyanî pirê welatên Ewropî dest bi vê hizra han kirin vê ramana han guwan jî li cem xwe ev şêweyê han ev şêwazê han ji kevira di erdê de çıkandın û di erdê de danî ji bo wekû bîranînekê bi ji wan kesên di Holokostê de yan jî qirkirina milletên cihûdê yan milletên wekî dîtir jî wekî gelek kes bi vê merselê hatin kuştin û qirkirin. Hevalên hêja ev vê gozbehsa wan dikim ev kevirê ê ku merel erdê dibîne Stolperstein evin hûn dibînin li vê dekê herekî navî wî serdanî û herekî li kîjan salê ji dayîk bûye, kîjan salê hatî deportkirin. Hûn dibînin 1941 hatî deportkirin, wîşandin ciyekî din. Sala 1944 hatî kuştin. Auschwitz eva ji pîstrîn navendên ê ku wan tê de îşkence dikirin û diezibandin yan wan dikuştin. Ev jî cih sê heba li vê dekê, xaniyê sê heba li vê dekê ku hatin kuştin û girtin zindankirin. ev çar hebê ana medîtin ji xwe ew jî çar kesabûn ew ciyaya li wê dekê
salekê sala li wê dikê jiyan kirbûn ji ber wek min got li wê dikê navê wan, navnîşanê wan, ji dayîkbûna wan, kîjan salê çêbûne, kîjan salê hatin deportkirin, ciyekê din, kîjan salê hatin kuştin yan ketin zindanê de her tişt zanyarî li ser nivîsandinin û li pêşa her kesekî mala wî li wê dikê jiyayê li vê dikê hatin kuştin, hatin deportkirin ji bo welatekî din, ji bo bajarekî din. Li vî cîhan jî di do henin. Ev jî di do li vê dikê xaniye wan li vê dikê bûn. Ev jî li vê dikê sala 1875 ji dayîk bûne û hatin deportkirin, hatine veguhestin ciyekê din 1942 li vê de nivîsiye. Hûn wek dibînin bê çi qese ji wana henin li NRV yan jî li vê dikê Nordrhein-Westfalen gelek ji wan hatin danîn û piştî wê ji xwe li Almanya cawekê din jî belabûn heyanî di welatên Ewropî din hatin belakirin û ev şêweyahan hat belavkirin. Li vir jî vayekeyî ev jî sala 1904 ji dayîk bûye 1933 hatiye zindankirin û 1937 çûye ew li vê dikê wek navendekê hebû, merkezekê hebû, muaskerekî çû wê dikê û mirina wî hat kuştin 1944. Ev zanyarî giş li vir nivîsandinin her yek bêkî bû çawa û çilo û şûka. Helbet li vê dikê li Almanya êpekî çêkirine programek me kare bibînin bêkanî ev kevrana li kûdekê hene. Hûn bala xwedên ev programê êpê hûn ê daxin yekî bixwaze û dizane bê ev kevir li kûdekê danînin. Li tevî Almanya giş xuyayê bêkanî ev kevrana li kûdekê hatine danîn. Helbet ev programaya jî gelek zanyarî tê henin, malûmat tê henin û tiştekî din jî heyîdariya vî programî re her demekê yekî ku bixwaz wan kevra paqij bike dikare diriya vî programî re pêwendiyê bike yan jî ji ber xwe ve nas bike kar kûdekê henin û har paqij bike. Bes bawer dikim gerek pêwendî hebe çawa çilo har paqij bike. Va ana ezûlo hatim ji ber pêşa me wayê kadîn jî heye. Wek min got diriya vî programî tu zanî bêkanî li kûdekê ev kevrana henin. Tenê li Almanya nêzîka 9000 kevir heye. Helbet ev kevrana li pêşiya xaniyên cihûya peyda dibin û li pêşiya wan kesên êgo dijî siyaseta naziyê berê bû peyda dibin ji ber wan dikuştin, wan qir dikirin, wan dibirin wan navendên girtî ji bo tevda qir bikin û her wiha li pêşiya xaniyên hevregeza hebûn yan jî misliyan hebûn ji ber dijî vê merselê jî bûn û wekî din jî li dijî wan kesin qeleçî bûn bi vî rengî û her kesin dîtir heyan kesin kêm endam jî wan tune dikirin, wan qir dikirin. Ev jî simbolekî simbolên Boxmê gelekî navdar ev simbola han vê dikê di orta bazarê Boxmê de yî. Xelk tên wêneyê xwe li ber digirin. Têbê li vê dikê bisekine li ser ev cêşîn û ew wênê xwe bigire li vê dikê rawest ji bo wênî wî bêgirtin. Ev jî avê li vê dikê çêkirine. Çi kesê bixwaze avê vexwe di destê xwe li vê kepsê xe av vedin avê kar vexwe.
ev êş û azarê han berdewam kir nêzîka 12 sala bêtir berdewam kir ji sala 1933 heya 1945 ev êş û ev eşkenceya hebû li dijî van xelkan serdema naziya li vê dikê heyanî got bi dawî hat. Ev êşaya her wisa ma berdewam ma heyanî cenga di dua a cîhanê. Heyanî piştî got têk çûn û ev desthilatdarî ji destê wan derket û ev çîrokaya qediya. Belê hevalên hêja ji xwe ev îro gera me li bo xwe ev bû mijarê me jî xuya bû mewduê me xuya bû me behsa wan keviran kirin ew kevirên êg û merelê dilikumê kevirên helbet bi çavê xwe merelê dilikumiyan diqelibin ji bo me re bibînin bixwînin bêkanî me besta van kevira çinin ji bo çi hatinin danîn kîjan salî li ser wan kevira çi hatin nivîsandin ji dayîkbûna wan bajarê Golê ciyê Golê kîjan salî hatin deportkirin hatin veguhestin yan kîjan salî hatin girtin zindankirin ev giş li ser wan kevira hatibûn nivîsandin wekû zanyarî wekû bîranîn ji bo xelkê hatin çêkirin li ser destê Mêrkê Alman li ser destê Alman sala 1992 ev projeya dest pê kir. Ji wê çaxê de ev projehan ev mijareya an jî ev projeya bela bû ne tenê li Almanya li zêdetirî 30 welatên dîtir li Ewropa ev projeya hat çespandin û hat karanîn. Ez hêvîdar im ku ev vîdeo bi dilê we bû me ji bîr nekin ji layka ji komenta û hevbarkirinê bimînin dixweşiyê di heya carek din mijarekî din bajarekî din ger li me dîtin we bimînin dixweşiyê din.